Dem baş guhdar û temaşevanên nêzgeha Bûyer FM ez Denîz Ferat im. Li gel tîma xwe ya muzîkê Zinar, Kawa, Şiyar û Yûsif. Em ê her roja yekşemê saet heftê êvarî di dema Qamişlo de bi awayekî zindî ji bernameya me Huner Can em ê li gel we bin. Hûn dikarin li ser pêla 103.5 li me guhdar bikin û li ser weşana me yê zindî Derya Rûpela me de Bûyer Erebî li me guhdar û temaşe bikin. Em ê li benda we bin ta ku carê hûn jî li benda me bin. Huner can e, huner can e. Anha li gel Denîz Ferat û bernameya Huner Can, Huner Can. Can. Şîrîna min, were ba min. Şîrîna min ez bê halim, were ba min. Got ji min bawer nakî nayê dîtina min. Piştî ez mirim tu qet neke şîna min. Şîrîna min, were ba min. Şîrîna min ez bê halim, were ba min. Got ji min bawer nakî nayê dîtina min. Piştî ez mirim tu qet. Neke şîna min. Çavreşa min çare nîne Çavreşa min nav û cergên derd û xwîne Sebeba min ev dil e ji bo te bi evîne Her tim bi qêrîn û axîn û nalîne Çavreşa min çare nîne Çavreşa min nav û cergên derd û xwîne Sebeba min ev dil e ji bo te bi evîne Her tim bi qêrîn û axîn û nalîne. Şîrîna min, çavreşa min, delala min, şiyarim bê te xewnayê. Hêstirê çavêm tê xwarê ra lê nayê. Dest kirim dîn û harek berdam dinyayê. Şîrîna min, were ba min. Şîrîna min ez bi halim were ba min. Şîrîna min ez bi halim were ba min. Şîrîna min ez bi halim were ba min. Dest û estê we sax be. Taştir dem baş guhdar û temaşevanên êzgeha Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin. Her wisa li ser weşana me ya zindî di riya rûpela me de Bûyer Erebî hûn li me guhdar û temaşe dikin. Di xeleka me yî nû de ji bernameya me Huner Can em ê qederê saetekê vê şevbihirkê bi hev re derbas bikin li gel min ez Denîz Ferat, tîma min ê muzîkê Zinar, Kawa, Şiyar û Yûsif. Li ser weşana me ya zindî Arîno Palo û li ser kontrolê Avan Cima. Navbereke kurt û em vedigerin. زيوس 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 ملابس الفنانة دينيز فرات مقدمة من محلات زيوس للألبسة النسائية زيوس قامشلو سبع بحرات الشارع العام بجانب صيدلية الفريد هاتف 420 580 زيوس زيوس زيوس. Cil û bergên hunermend Denîz Ferat ji dikana Zeyos ya cil û bergên jinan. Zeyos Qamişlo Çada Giştî li kêleka Dermanxaneya Alfred. Telefon 420 580. Belê. Guhdar û temaşevanên me, hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û li ser weşana me ya zindî biryar û pela me de Bûyer Erebî hûn li me guhdar û temaşe dikin. Mêvanê xeleka me yê îro hunermendekî xwedî pêvajoyeke dirêj di qada hunerê de ye, ji xwe ji paşnavê xwe jî xuya ye. Ka em bi hev re ji hunermend Luqman Darî re bêjin, Şev baş Luqman, tu xêr hatî. Ser selam ser çavan. Em gelekî kêfxweş bûn bi hatina te Luqman. We jî kêfxweş im bi dîtina we. Gelek spas. Em yekser stran ji dengê te guhdar bikin û em şevbêrka xwe xweş bikin. Tamam, yala. Rû eyve û nûr jê dire dew kezî zêrê zere Rû eyve û nûr jê dire dew kezî zêrê zere Rû kene û dêm sorgul e lê ving bû şekir e Rû kene û dêm sorgul e lê ving bû şekir e Rû eyve û nûr jê dire dew kezî zêrê zere Rû eyve û nûr jê dire dew kezî zêrê zere Rû kene û dêm sorgul e lê ving bû şekir e Rû kene û dêm sorgul e lê ving bû şekir e. Nûgihaye ciwan e bejî şitlek rîhan e Nûgihaye ciwan e bejî şitlek rîhan e Lê çavê wê kevan e tîrê wan agir e Lê çavê wê kevan e tîrê wan agir e Lê çavê wê kevan e tîrê wan agir e Lê çavê wê kevan e tîrê wan agir e Rû eyve û nûr jê dire dew kezî zêrê zer e Rû eyve û nûr jê dire dew kezî zêrê zer e Rû kene û dêm sorgul e lê ving bû şekir e Rû kene û dêm sorgul e lê ving bû şekir e. Goxwînê li ser bidim ma ji destê xwe berdidim Goxwînê li ser bidim ma ji destê xwe berdidim Çi qafestê wê bidim hêna ji wilo jê dil e Çi qafestê wê bidim hêna ji wilo mestir e Çi qafestê wê bidim hêna ji wilo mestir e Çi qafestê wê bidim hêna ji wilo mestir e Rû eyve û nûr jê dire dew kezî zêrê zer e Rû eyve û nûr jê dire dew kezî zêrê zer e Rû kene û dêm sorgul e lê ving bû şekir e Rû kene û dêm sorgul e lê ving bû şekir e. Nûgihaye ciwan e bejî şitlek rîhan e Nûgihaye ciwan e bejî şitlek rîhan e Lê çavê wê kevan e tîrê wan agir e Lê çavê wê kevan e tîrê wan agir e Lê çavê wê kevan e tîrê wan agir e Lê çavê wê kevan e tîrê wan agir e Rû eyve û nûr jê dire tew kezî zêrê zer e Rû eyve û nûr jê dire tew kezî zêrê zer e. Rûkene û dêm sorgul e, lêvên bû şekir e. Rûkene û dêm sorgul e, rûkene û dêm sorgul e, lêvên bû şekir e. Belê destê we sax be, dengê te li dinê be Luqman. Luqman em binerin bê ka şopînerê me çi komên çi merş rê kirine. Şêrîn Ebdulrezaq, Huznî Mehmûd, Hisên Sadûn, Herûsa Said, Elî Polat, Silavê teva ji te re hene Luqman, silavê me jî ji we re hene, ji xwe ku daxwaziyê we hebin hûn dikarin rê bikin, mamoste li vir hazir e. Heger ku bernameya me jî bi dilê we bi hûn dikarin ser rûpelê xwe yî taybet parve bikin. Ronak Remo, Evîn Omerî, her wisa Zehret Nêrcis, Şêrîn Ebdulrezaq Sîdo, silavê me ji te re hene Şêrîn. Belê em ê hewl bidin ku em komêntê we bixwînin. Hunermend Ziwan Îbrahîm serkeftin Denîz bernamec ra sot erûa tehiyatî lel fenan Luqman Darî. Em jî spasiya te dikin hunermend Ziwan. Belê Luqman min dixwest hûn bi kurtasî hinekî behsa pêvajoya xwe ya hunerî bikin. Ez ji 84 a di Belê. Min dest pê kiriye. Ez mewlidê 69 me. Temen dirêj be. Sax be. Saxtir. Û heta na karê min û tişkî di xeyrî wê nakim. Ji xwe tu dirê şahiya jî aheng. Erê. Belê. Belê Luqman em ê hewl bidin ku em pir pir strana bijin. Strana te yî dirêzê de çi stran we hazir kiriye? Çi stran di lîsteyê de heye? Fermo. Ez bîr nakim yara esmer ew dilê min qet nayê der. Ez geradim war bi war li dil xistî gunoy keser. Ez bîr nakim yara esmer ew dilê min qet nayê der. Ez geradim war bi war li dil xistî gunoy keser. Xwedê esmer şîrîn kirî, tikê manî lê çênekirî. Xwedê esmer şîrîn kirî, tikê manî lê çênekirî. Min çavên xwe lê xweş kirî, êş û aqil wê ji min birî. Min çavên xwe lê xweş kirî, êş û aqil wê ji min birî. Ez ji bîr nakim yara esmer, ew dilê min qet nayê der. Ez geradim war bi war, li dil xistî kuloy keser. Bijî bijî. Kîjan tek bi tek li Qamişlo tune wek te kesek Birh û mijan tek bi tek li dinyê tune wek te kesek Ez ji bîr nakim yara esmer ew dilê min qet nayê der Ez gerandim war bi war dil xistî gul û keser. Wey saet xweş deng dinê bi Liqman. Em hinek komêtê dijî bixwînin Liqman. Rêzan Cafo, Yasmîn, Elî Ehmed silava dişîne. Em jî ji vê derê heta bajarê Elmanya Hanover silavê xwe ji te dişînin Elî. Emîne Ehmed silavê me ji te re hene. Hêwa Elî, Yasmîn, Elî, Zehret Nêrcûs silavê me ji we tevar hene û em gelekî kêfxweş dibin bi komêntê we, bi van nameyên xweş. Heger daxwaziyê we hebin jî hûn dixwazin rê bikin em amade ne li vê derê. Belê Luqman em hinekî behsa malbata Darî bikin. Ev nav di qada hunerê de, hunera Rojavayê Kurdistanê de navdar e. Kî bûn yê kevn û yên nû? Em hinekî behsa wa bikin. Yê kevn û yê nû. Belê. Yê kevn ew jî dibe kalikî me yanî navê wî Elo Fat bû. Xwediyê strana Eyşana Elî. Xwediyê strana Eyşana Elî ji xwe ew wî ew Mihemed Arif wana jê girtine û û jew çilo giya yê û yanî mişkilak wê nîdeyê bi çilo giya Mihemed Arif Elo Fat hebû, Faroq hebû apê min e ew jî ev ê kevn Rifetê ji xwe Rifet apê min e ew jî Rifet bû. Ev ava nêkevin. Ê nuh. Ê nuh. Ez piştî wîna min dest pê kir piştî apê me Rifet bi dû di Raman bi min re bû. Piştî erê Raman jî erê. Erê temam silav jê re ne. Raman bi min re bû ew jî dûr ket dûra Îmad. Îmad. Îmad erê dûra ew Îmad jî û Ma ez ji te bêjim tu bi kê bigir ji wan a distirên Bawerim Yilmaz Darî jî silavê me jêr jî hene. Erê silav jêr jî. Belê. Tu bi kê ji wan bigir giş distirên yanî. Silavê me ji tevare hene û ji malbata Darî tevare. Belê Luqman ka çi stran di rêzê de ye strana te ya di rêzê de û çi hazir kiriye? Ka xwesa bêjim. Min dilê xwe spartî te, kulik nema û te neda min. Min dilê xwe spartî te, kulik nema û te neda min. Kulik nema û te neda min. Ser vê halî naqedînim, ez ê bimrim te nabînim. Ser vê halî naqedînim, ez ê bimrim te nabînim. Ne. Ne silavek tu dişîne Ne mektûbek ez bixwînim Ne silavek tu dişîne Ne mektûbek ez bixwînim Ne mektûbek ez bixwînim. Ji kerba te bûme arî Nakim ji bîr te ti carî Ji kerba te bûme arî Nakim ji bîr te ti carî Hej te dikim ez te divim Nefsî û zêr û mirarî Hej te dikim ez te divim Nefsî û zêr û mirarî Nefsî û zêr û mirarî Nefsî û zêr û mirarî. Ey deng û hestê derdinê be Luqman. Spas xweş. Comment gelek ji me re hatine. Silavê gelek aştir heyî Luqman. Spas. Ji xwe silavê wa ji tîma muzîkê jî heye. Ebdulbasit Darî hunermendekî ji xwe ew jî ez bawer im li bajarê Ewropayê silavê me ji te re hene mamoste Silavê min ji jê re ne. Ebdulbasit. Hebîbê Luqman wên tarîx lixniyê û lihsas Roh Ebdulbasit Darî. Ew jî silavê xwe gelekî ji te re dişîne. Silav gelekî jê re. Belê Rêzan Cafo ew jî mewalekê hîca ji te dixwaze. Heger derfet hebe çima na? Çima na? Heger tîma me hazir be mewalekê hîcaz fermo. Bi saete ez ê dibêjim delayil Bi gave ez ê dibêjim delal Ti delalî malê Şekirî nava dismalê Mewijê hibabê Bastîqa etabê Were lay lo lay lo hey lo lay lo lay lo. Nazike çav reşe muteke mîne De çaxa got sikaka min re diçe Ye wel heyvanê dîn û îman bi min nabînim êvano. Deng û hest dinê bi Luqman. Belê Luqman berhemê we çend hene em behsa wan jî bikin. Wellahî dora 17 heba ye. Belê. 17 kasetê me hene. Tiştekî nû hûn hazir nakin? Bi Xwedê. Projeya te de tiştekî nû tune? Heye. Bes ka ew stûdyoya de golo tu bêjî wilo. Ne. Bûne. Weznar hazir e. Erê. Amade ye. Belkî nû zinara hazir e bes e. Wella. Tiştê nû yê ku tu hazir dike evînî ne wala şolê şahiyan e çawa ye? Na wella evînî ye. Wala evînî xweş e. Belê Luqman em hinek komêntê dijî bixwînin. Henîn û Ferhad silavê xwe ji bajarê Swîsra ji me re dişîne. Silavê me jî ji wan Mesûd re ne. ehle sot û ehle xal Mesûd Kemo. Xiniyet Menal daxwazîk heye. Dilo Qamişlo mesel xêr mesel nûr. Belê Evîn Omerî her wisa Dilo Qamişlo Sîham Deham Ebû Hisên silavê me ji we teva re hene. Nîdal Akpinar silavê me ji te re hene Nîdal. Rêzan اليوم الفرقة غير شي عم يفظعوا و دعم جور jî tê. Daxwaziya saeta te jî xweş Luqman bi rastî hestekî pir xweş e û em gelekî kêfxweş bûn bi dengê te û hatina te. Stran ji min jî tên xwestin Luqman ka me stranekê bêj. Kam jî dixwazin dengê te bikin. Tu dikarî min alîkar bi. Dimeşiya ser sî. Dimeşiya û dimeşiya tu ji wê de hatî Dimeşiya û dimeşiya tu ji wê de hatî Ez qurbana çavên milek bejna lev hatî lê bînê Ez qurbana çavên bilek bejna lev hatî lê bînê bejna lev hatî Ez qurbana çavên bilek bejna lev hatî lê bînê Ez qurbana çavên bilek bejna lev hatî. Dimeşiya dimeşiya tê ji ruhayê Dimeşiya dimeşiya hatî ji ruhayê Ez qurbana çavên bilek bejna lev hatî lê dînê Ez qurbana çavên bilek bejna lev hatî lê dînê Bejna lev hatî Çavê min li bejna zirav ket û dilê min ketiye lê dînê Çavê min li bejna zirav ket dilê min ketiye. Dimeşiya û dimeşiya ser kevirê reş. dimeşe. Dimeşiya û dimeşiya ser kevirê reşe. Ez qurbana çavên belek keçka keleşe lê dînê. Ez qurbana çavên belek keçka keleşe lê dînê keçka keleşe. Tez kuştim, tez kuştim Nesrînê, dilêm xwaze te bibîne, kulîlka. Destî kirim lê dînê, destî kirim lê dînê. Dilêm xwaze te bibîne, kulîlka sor û şînê, kulîlka sor û şînê. Çavreşê, çavreşê dilgeşê, rûwek sirka binefşê, roj rengê çavreşê, li ber mala me dimeşê, li ber mala me dimeşê. Roj rengê çavreşê, li ber mala me dimeşê, li ber mala me dimeşê. Destê we sax be. Spas ji bo alîkariya te Luqman. Spas dikim. Belê hinek komê têdî ji me re hatine em binerin. Hûn gelek smayla dişînin ez hêvî me hûn smaylatê xwe kêm bikin ji ber ku nameyê we dirin û ez naliheqim nameyên we bixwînin. Emîna û Elî û Zehretin Nêrcis û Evîn Omerî, Hemada Xelîl, Henîn silavê teva ji te re hene, silavê me jî ji we re hene. Azif el Baxlama mubde û muellim Laleş. Ji xwe tîma me gîş sazkar in û mamoste ne. Belê Luqman ka em stranekê di jî bi dengê te guhdar bikin. Çi stran di rêzê de heye? Em ê hewl bidin îro stran. Şeva dijminim xewa min aye a xerîbî zor e sebra min naye Şeva dijminim xewa min aye a xerîbî zor e sebra min naye Min por spî kir ey nezle kalem Ax ji gem û derdên zemana dikevim tayê Ax min por spî kir ey nezle kalem Ey ji gem û derdên zemana dikevim tayê. hevala Ez çava çûnê min xew nedîm kara xezala Ew tenê me çel ser kaniyê tevî hevala Ah şeva dijmin ah xewa min ayê Ah xerîbî zor e sebra min nayê Şeva dijmin law xewa min ayê Ah xerîbî zor e sebra min nayê. Bikin. Ez geriyam cem hekîma min çare nedîm Li ber heyvan çavên belek êsîrên bûn xwîn Ez geriyam cem hekîma min çare nedîm Ah li ber heyvan çavên belek êsîrên bûn xwîn Law şeva dijmêrê Ah xewa min ayê ey xerîbî zor e sebra min nayê Şeva dijmêrê law xewa min ayê Ah xerîbî zor e sebra min nayê. Wey saeta we xweş, ew tiliyên zêrîn destê we sax be û dengê te li dinê be Luqman. Spas dikim. Ev stranaya jî pir xweş e, em diyarî çi kesê li xerîbiyê dikin. Erê wala. Xerîbî zor e. Belê Luqman ew em me behsa xerîbiyê kir û te stran ser xerîbiyê ku ew çi sedem e ku tu jî te jî berê xwe neda koçberiyê? Wala em ez didê vî tiştî. Ez nikarim. Ez nikarim ji Qamişlo derkevim evin. Tu nexweş dikeve. Ez nexweş Birê wala ez nexweş dikevim. Tu hej xerîbiyê nake. Na ebeden. Û ez karîbim derketa me yan û gelekî rêj mir sax bû. Bes min bi dev ji vir nexeriya. Gelek wilo ne û naxwazin derkevin. Na yanî ez didî wilo bû. Ey baş e. Belê Luqman ji xwe em hêdî hêdî digên dawiya xeleka xwe gotina dawî ji şopînerê Bûyer FM re û cemawerên te tişt dibêjî. Ez gelekî spas dikim. Em jî gelekî spas dikim. Û ji grûbê mosîqê re. Başar û grûbê we temametî. Gelek spas. Bi rastî tişkî pêşketî gelekî. Saeta xwe xweş û ez gelekî kêfxweş bûm. Ez bûm mêvanê we jî. Gelek spas. Em jî kêfxweş in ku tu bûyî mêvanê me û tu hatî ji xwe ev ne cara yekemîn be. Ne înşallah înşallah. Belê belê guhdar û temaşevanê me ji xwe wisa em digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya me Huner Can ya ku her hefteyê roja yekşemê saet hefteyê êvarê de em diweşînin. Ji xwe xeleka me di roja înê de saet heftê êvarî di dema Qamişlo de wê bê dubarekirin û weşandin. Hûn dikarin di riya rûpela me de Bûyer Erebî hûn lê temaşe bikin. Hetanî xelekek di bimînin di nava xêr û xweşiyê de li gel strana strana dawî li gel hunermend Luqman Darî. Kîjan û kîjan? Stranekê. Dûrketin ji war û qeder. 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 Qeder ez diyarî dikim ji grûpê xwe nî mosîqê ê min jî û ji we re jî ji min em Esfê min ê Urgeyê û grûpê min ê mosîqê ev stran diyarî ji we re û diyarî çiyekê li vê radyoyê guhdar dike spas dikim ji we. Kerem bike. Fermo. min Mehrûm kirim ji dîtina yara min Mehrûm kirim ji dîtina yara min Qeder ez dîn dîsa xwe da veda min Tiştên di bîra de anî serê min Mehrûm kirim ji dîtina yara min Mehrûm kirim ji dîtina yara min. Eva dibe deril min tê girtin Dinya bi carekê kere serê min Eva dibe deril min tê girtin Dinya bi carekê kere serê min Înan dikim keser tê ji dilê min Înan dikim keser tê ji dilê min Qeder ez dîm dîsa xwe da benda min Tiştên di bîra de anî serê min Mehrûm kirim ji dîtina yara min Mehrûm kirim ji dîtina yara min. Destê we sax be. زيوس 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 ملابس الفنانة دينيز فرات مقدم من محلات زيوس للألبسة النسائية زيوس قامشلو سبع بحرات الشارع العام بجانب صيدلية ألفريد هاتف 420 580 زيوس زيوس زيوس. Cil û bergên hunermend Denîz Ferat ji dikana Zeyos ya cil û bergên jinan. Zeyos, Qamişlo, Çada Giştî li kêleka Dermanxaneya Alfred. Telefon 420 580.